Ev bingehê Lalişê roşenbîrî û komelatî ye ke bi mezintirîn bingehê Êzidiyan li ser astê Iraq û Kurdistan ev bingehe tê hejmartin. Salane ev bingeh çendîn çalakiyên coracor li ser astê Kurdistanê û ji derve jî dike û vîstavaleke wê heye ke ji re bijîn vîstavala Laliş ya salane li vê derê tê kirin. Stafê vî bingehî li jor de ye çaverê me dike em ê biçin carê we bîtir bi zanyare li ser çalakiyê wan û karê vî bingehî bizanibin. Gava mirov dikeve nav avahiya bingehê Laliş de, yek car çavê mirov li dehan tablo, wêne û nivîsînên balkêş yên êzdiyan dikeve ku bi awayekî serdemî û moderên hatine rêkxistin û rastiya kevnarî û resenayetiya êzdiyan dihête xuyakirin. Bingehê Laliş destkeftekî bizava rizgarîxwaza Kurd e. Li sala 93 li di azadiya Kurdistanê de li ser navekî pîroz Laliş, dirûşmekî dîrokî Laliş kaniyeke zelal hertwe robarê rewşenbîriya Kurdî serhilda li ber sîbera Parleman û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Destpêkeke perîşan bû, girê û asteng diketine pêşiya vî bingehî. Bes bi hîmeta wan kesanên ji nav koma endama tan nehilbijartin kongre bo kongre ev karwana nesekinî. Heta sala 2003 tenê me bingehekî Laliş hebû. Evî bingehî xizmeta Êzdiya û Êzidînasiyê hemiyê dikir. Qedera me ew bû deverên me bûne du dever. 10% azadkirî bûn, 90% li bin hejê rejêmê mabûn. Vî bingehî ji dûr ve xizmeta hemî Êzdiya û Êzidiyatiyê dikir û gelek cara bi navê Şingalê dixurî. Mihrecanê rewşenbîrî bi navê Şingalê li dar dixistin. Ew bû 2003 dest pê kir û deverên me seranser azad bûn. Bingehê Lalişê ji berî hemî dam û dezgehên dîtir karîbû ezmûna xwe ya 11-12 salî rewaneyî deverên dîtir bike. Ez dikarim bêjim piştî 23 salên xebat û xizmetê û vekirina tê hene 40 bingeh û nivîsîngeha û û arşîfekî zengîn û rengînê bingehê Laliş û û endamê di bingehê Laliş îro pitirin ji 7000 endama kesanê di xwedan bawername çapemenî û û pirtokê dixwe di warê rewşenbîrî de îro mirov dikare bêje bi nav bingehe lê seng û serweriya xwe bi erk û armancê xwe û bi hebûna xwe li nav Êzidiya li Kurdistanê bingehê Laliş mîne dezgayekî netewî, rewşenbîrî, civakî îro xebata xwe didomîne. Û em gehişt bûne wê baweriyê gava Kurdistana azad bû em du caret azad in û gava Kurdistana bindest bû em du caret bindest bûn. Ev dirûşma hemî ji bona van dirûşma hemiyê vî bingehê Laliş van salê borî de xebat kir. Neye çaverêkirî bû ev gurzê heye jehrkirî dîsa daweşandine rewşa Kurdistanê û di vê hêrişa hovaneya Daiş de bara şêr dîsa bara Êzdiya bû ji hemî kinarê jiyanê ve Êzdî ketine ber zulm û zordariyê û ew bûya bi serê Êzdiya hatî. Di nava vê zordariyê de bingehê Lali jî li ser astê Şingalê du bingeh û 16 nivîsîngeha ve hate talankirin, hate wêrankirin, hate awarekirin. Ser astê Başik û Bazanê wê deverê jî du bingeh bûn ew jî eynî eynî rewş de hatine dagîrkirin û hatine talankirin. Îro çar bingehên me û 16 nivîsîngehê me li gel xelkê xwe aware ne, li gel xelkê xwe zordarî li wan hatiye kirin, li gel xelkê xwe hatine êqsîrkirin, li gel xelkê xwe hatine şehîdkirin û li gel xelkê xwe îro jiyaneke perîşan dijîn. Ew kesayetî û roşenbîrên Êzdiyan ku cihê tiliyên wan li damezrandina vî bingehî de xuya ye, dupat dikin ku armanca wan ew bûye, canê pêkvejiyan û lêborînê di navbera pêkhatên Kurdistanê de peyda û mikum bikin, resenatiya mêjûa Êzdiyan jî biparêzin. Li xola raperînê ya Yeketiya Nivîserê Kurd ez serokê Yeketiya Nivîserê Kurd Tayê Badînan bûm, Tayê parêzgeha Dihokê. Hevalê min got Pîr Xidir tu serokê me yî û vaya govara peyva hey. Te çi heye ser Êzdiyat qarî te da başî min gotê spas rast e. Pencewa bû ez hilbijartim wek serokê Yeketiya Nivîsera. Lê em Êzdî pêtivî hunereke rade bederîn. Kulturê me mixabin bare bitir hêşta sîngê îxtiyarê me de, sîngê pîremêr û pîrejinê me de. Vêt em hunereke zêde rade beder bikeyn bo dokûmentkirina vî kulturî و em erşêv bikeyn. Em çare xwe bikin govareke taybet ya Êzdiya hebit bi zimanê Kurdî û belkî bi zimanê Erebî û zimanê biyanî jî و me senterek hebitin bo dokûmentkirina ev kulturê dêrîn ku ferhenga Kurdî dewlemend diket, etnografiya Kurdî dewlemend diket, mîtologiya Kurdî dewlemend diket, berka edebiyata Kurdî dirêjtir diket. Ew bû me hizrek dane ku em Senterê Bingehê Laliş ê Roşemîrî Civakî damezrînîn. Me ewlê lijneke berhevkar ya deh kesî berhev kirin û me peyro programek darişt û me qesta Serokatiya Partê Kurdistanî hînî berey Kurdistanî bû. Sala 92 hêşta parleman û hikûmet nehatibû damezrandin û hilbijartin û damezrandin. Cihê dilxweşiyê bû serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanî têk ray deng pîrozbayî li pêngava me kirin û çaxê li dirûşmê me rênîn û peyrewê programê me danê rênî got yê xwezî hûn li astê vî dirûşmî bin em ê keyfxweş bin neke hûn li astê vî dirûşmî bin. Dirûşmê me çi bû? Laliş kaniyeke zelal e hurtet robarê roşenbîriya Kurdî de. Got dirûşmekî berîqedar e, balkêş e, berjewendiya kulturê Kurdî de ye. Heke hûn qar li astê vî dirûşmî bin me ji gotî em dê çara xwe keyn. Ew bû li 12 5 93 Piştî pênc heval me êdî jî me zêde bûn, lijnameya berhevkar bû 15 kes û me dergehê endametiyê vekir û û me bi fermî li 12 5 93 me bingehê Laliş bi fermî vekir û me komîteka yanî jî desteyeke rêveber bo bingehî dana û û me çend komîte jî çêkirin, komîta roşenbîrî ya peywendiya ya Darayî û rêveberiyê û keftînekarî û hevalên min ez bawer dikim ew ê behsê wê çendê bikin. Wextê behsa xebata bingehê Laliş kes ku çûno hevalên min wê xebatê domînin bi tir xemlandîne û hijmareke zor ya gencê me yê roşenbîr û aktîf wê qada xebata Dirûşmê Lal bingehê Laliş bin wî dirûşmî birîqedar şol dikin. Bi tire ji 7000 endamê vî bingehî heye, hemû xwedan nebawernameyên bilind û naverast in. Hewl didin kiltor û kelpor û mêjûwa êzdiya resen bi rêka vî bingehî arşîv û dokement bikin û biparêzin. Ez wek endamek di vî bingehî de şolê min û ez berpirsa qismê latînî me di şebeka Laliş de bîne tora Laliş ya mîdyayî. Li wê her babeteke her çalakiyeke bête kirin di wê de tête belavekirin û her dîsan exbaran jî bijin her tu dibêjinê Guherînekan jî tiştekî di nava Kurdistanê de her exbareke Kurdistanê ve girêdayî bit û bi tevaya cîhanê ve jî di vê malperê de tê de belavekirin. Xelkên cûracûr têne vê pertokxanê. Bi rastî pertokxaneke zengîn e ji pertokan. Gelek corên pertoka tê de hene bigire ji edebiyat û cografiya ya ya Kurdistanê û ya Êzidiyan bi taybetî û her dîsan bêjin qutabiyên ên zankoyê û peymangeha Gelek qesta vê pertûkxanê dikin ji ber ku yê zengîn e bi kitabên ên diyaneta û her dîsan yên tarîxî û edebî û zanistî. Lewma gelek jê bo behsê xwe yê di mehedê meheda û yê di kolîja têne vê derkê bo xwe îstîfadê ji van kitabat bin, van pertûka û bo behsê xwe teqdîm dikin. Me gelek keçên êzdiyan hene ku li vê derkê Kar dikin wekî nivîser bi taybetî di borîna demî de ku rolê afretê gelek gelek berz bûye di nava vî bingehî de. Me keç heye mîdyakar e û me keç heye endama bingehê ye, endama desteya bilind a bingehê Laliş e û karê wan jî gelekî ciwan e û ragihandkar in jî her wisa. Piştî karesata Şingalê bi rastî keça Êzdî gelek xemxoriya vê babetî kiriye lewma divên karesata Şingalê bi şêweyekî. Cuda bigehîne cîhanê bi taybet keç bi tir mihanatê di keçê dizanin loma jî bi tir karê xwe daye ser keç û jina êzdiyê ve ku di destê DAIŞ de û her dîsan ev keç û jinê rizgar bûye her dîsan ew keç û jinê li vê derkê ku dibêjin gelek net aram in ji ber kampana gelek pêtiviyê di wan net hazir in loma jî bi hera bi tir keça êzdî an jî bijin jina êzdî ya ku li vê derkê kar dikir bi hera bi tir îhtîmamê dite van karên ên jinê. Çi pê nevê me yanî hizir û boçan ew in ku ne bi tenê keçe jinê tê ziyad çunku vê gavê hindek in sibeyê dê hindekî dî tê me divêtin rolê jinê bi tir vê yekê î berfira bid lewma bi hera bi tir em keça ya êzdî radikin ku di warê siyasetê de kar bikit her wexta di barê îlamê de ku rolekî mezin vêga heye di nava Kurdistanê hemûkê de. Ez bi hera bi tir şolê ragihandinê dikim ku li cerîda ji bêjin rojname Dengê Laliş ya ku li bingehê Laliş diweşînit ku bo mayê Izbuhane û berî berî vêga bû rojane bû belê vêga vêya bû Izbuhane ji ber kawdanên Kurdistan tê de diborin. Li vê derkê ez bi hera bi tir raporta çêdikim li ser van keç û jinê Êzdiya û her wisan raportên am û babetên ku girêdayî jinê ve ez bi hera bi tir diweşînim di nav cerîdê de. Me li tabiqê xwarê holeke geleke mezin ya heye ew jî ku bû me bo 500 kesî xwe vedigirit ku tê de pişikdar bin û ev hola bêjin berfir geleke berfir e û ji çalakî jî gelek têne tê de kirin. Ji hemû buharan ve bi taybetî jî bingehê Laliş ku tê de gelek çalakiyan tê de encam dide. Ev bingeh wekû mala rewşenbîr û nivîser û vekoleran dihête naskirin û bûye çavkaniyeke zanistî bo her kesekî bivêt şarezayê rastiya ol û komalgeha Kurdên Êzîdî bibe. Ji Herêma Kurdistanê û gelek welatên cîhanê seredan dihête kirin ji bo naskirina Êzdiyan bi rêka arşîfê wê yê dewlemend li ser mêjo, dabûnerêt û felsefe û mîtolociya Êzdiyan. Eva bişnê konên folkloriyên dîwankî. Eva bahremtir li manteqa weha bûn Şingarê, kil bîra te bêt. Hindek ji van 12 stûn bûn. Ev eşîrêt mezin, reîsêt eşîrayêt mezin. 12 stûn dana binê demê wextê bêt got babê min konekî 12 stûnî wê heye. Berabitir bo munasebatên îçtîmaî û dînî ev hatine bikarînan. Şingar yanî ji her aliyekî ve zengîntir e ji vê manteqê. Ji ber hindê jî ev her du cilkê folklorî yanî ê du manteqê ji yek cuda ne. Yanî her du yê Şingalê ne bes? Na, ev yê manteqa Şingalê ne. A, ev ya Zelama yê Şingalê û ev jî Şingalê ye. Bes ev yê manteqa Welaşêxê, manteqê me ne ev e. Tiştê ferqa vê li gel vê ew e mesela kumî ye. Li piştî azadiya Iraqê ragihandina bingehê Laliş karî yanî werçerxaneke geleke mezin bi xwe ve bibînîtin. Çunkî azadiya seranser çêbû û pitriya deverê me yê ku me digotinê madda 140 yê ku derveyî Îdara Herêma Kurdistanê weka Şingal, Şêxan, Beşik û Bezan, Berbin û Binkend ve hemî hatine azadkirin. Her hingî bingehê Laliş karî nivîsîngehê xwe û tayet xwe li hemî manteqa bigêritin yanî veketin. Ew bû ragihandina bingehê Laliş li vêrê jî karî zû peyama xwe li wan cîhan li hemî manteqên Iraqê peyama xwe bigihînite bi rêga çi tiştî. Çunkî me rojname û govarê taybet vekirin. Yanî rojname rast e me ya govar me hebû, govara Laliş li destpêkê. Lê govarek bi herabetir karûbarên akademî bûn, ne karûbarên ragihandinê û nivîsînê bûn. Ji ber hindê jî ew azadiyê ya Iraqê bi rastî jî pitir ji her xelkekî êzdî murtah kirin ji rûyê nefsî ve. Çunkî berî niho wekî me gotî berî 2003 bi tenê nêzîkî deh sedê şê ziyad rizgarkirî bûn. Lê piştî piştî azadiyê me karî du rojname li Şingarê vekin. Me karî du rojname li Behşik û Bazanê çêkin. Me karî li hemî menteqê Êzdiya me rojname çêkirin. Li Şêxan, li Baedrê, li Xetarê ragihandina bingehê Laliş karî di rêka van rojname û govaran re karî peyama xwe bigehînetin. Taban zêdebarî damezrandina yekemîn rojnama ya Êzdiyan her li avahiya bingehê Laliş bû bi navê rojnama Dengê Laliş ka yekemîn rojname bû bi şêweyekî wesayê ê bi rêk û pêk li gor benemayet akademî me gelek mihawlet kir rojname me fe'len rojnameyeke sehafî bit paşî em karin xizmeta Êzdiyatê bikin ew bû rojnama Dengê Laliş me çêkir li sala 2005 bû ez wa bizanim hingî evaret me yê berî nuha yê berî me lê rojnameyeke hefte du heftiya carekê bû bes nuho me kiriye heftiya carekê ew. Govara Laliş berdewam û hemî aliyatê me alavê me dê ragihandinê pirêka kanalê Kurdî çîma bername hene radyoya çîma govar hene bibore televizyona me hene. Eva vî rengê ragihandina bingehê Laliş berdewam bû heya sê heştê 2014. Qonaxa sêyê û qonaxa dirba mezin a bi Êzdiya keftî ew karesat bû. Ji ber hindê jî em neçar bûyn ragihandina xwe hemiyet xizmeta evê karesatê bikin. Yanî bo nimûne her piştî karesatê rojnamêt Laliş hemî mitewecih yanî tewecîha wan ew bû ka çawa xizmeta vî xelkê aware bikin. Çawa xizmeta vê karesatê bikin. Govara me ya Laliş ku jimara 40 û 41 eva du edet derkeftin taybet ser karesata Şingarê. Nêzîkî 210 heleqêt radyoyê Me çêkirîn hemî ser keresatê, li televîzyonê wesa. Yanî kewata me karî li piştî sey heşt hemî ragihandina xwe di xizmeta keresata Şingar wê kewat bite qonaxeke taybet. Ev heş aliyê ragihandina yanî ya televîzyonê û rojname û govara wan re. Beşekî dî herî giring ser me ve wekû ragihandina bingehê Laliş erşîfê bingehê Laliş e. Erşîfê bingehê Laliş ji berî me hevala çêkiribû lê wek berê zanî Kasetê di berê û şêwaz û kualêta teswîrî ya berê hûn dizanin bêserûber e. Çunkî kamîre hingî tiwesa bûn. Lê piştî em hatîne vê derê me hewl dayî bi rêka vê teknolojiyayê em îstîfadê bi xwe bo erşîfê xwe lê werbigirin. Niha jî baştirîn erşîfê Êzdiyan li bingehê Laliş e. Nêzîkî 3500 heta 4000 saeta me li bingehê heye. Hemî jî girêdayî ola Êzdiyan, girêdayî bîrûbawerê wan ê di rojane, Hemî tiştekî girêdayî meselê komelatî hemî tişt li cem me heye we zêdebarî milefekî taybet, doseyeke taybet girêdayî karesata Şingar. Ti rêka bernameyê xwe re û rêka wan lîqaet û çêkirina lijnê taybet me kariya dokûmentê baş bi dest xwe ve bînin. Ji aliyê karesata Şingar ve wê ku bi serê wan hatîn. Di nava arşîvî de bi ana xwedê hûn dikarin bibînin. Yanî zêde zêde arşîvekî baş. Me li nava arşîfî de heye. Heta arşîfê gelekê Gurcistanê me heye. Heta arşîfê Êzdiyê me yê Elmanya heye. Filmê dokûment me heye. Me gelek piştevaniya muxrica kiriye, derhênera kiriye bên îstîfadê li vî arşîfî werbigirin. Namê masterê û doktorayê gelek no xelkê Kurdistanê ne her Êzdî. Em bînin yanî heyvê haletek du haleta çêd bin biraderekî me yê bisilman dêt. Dête arşîfê Laliş behsê xwe yê texericê. Rîsala xwe macisterê di ser arşîfê Lalişê çêkir. Gelek rîsalê xwe yê macisterê ser govara Laliş çêdikin. Kewata arşîfê me bûye wekû gencîneyeke mezin bo qutabiyet master û doktorayê tên arşîfê xwe li ser çêkin. Beşekî dî yê di nava bingehê Laliş de ku girêdayî rewşenbîrî ev muzexana ku niha em di nav de ne. Ev muzexana teban li destpêka damezrandina bingehê Laliş êk ji armancê di bingehê ew bû xizmeta kultur û folklorê bab û kalên me bikin. Îcar çî li vê derê me gote we li destpêkê ku heta 2003 Şingar ne azad kirîbû çunkî Şingar bo me giring e ji rûyê him folklorî ve him rûyê tarîxî ve. Me nikarîbû em ew folklorê ê wê derê çi ji aliyê cilûberga çi kerestê diyê dîrokî bînne vê derê. Lê niha piştî avakirina evî avahî berî du du salan çunkî avahiyê me yê kevin bû niha avahiyê me nû bû bi saya hikûmeta Kurdistanê. Muzexane bi rastî me bi şiklekî dî diviya. Ev ne li dîv tumuhatê me ye muzexane. Viya viya gelek mezintir bi çende gelek baş e lê tumuhatê me mezintir in çendê çunkî cihekî bo me yî giring e. Lê em di qonaxa hazirkirinê de bûn da ku berî em bingehî vekin em muzexane bi baştirîn şêwe vekeyn lê ew bû ew karesate bi serê me hat bi serê devera me ya Şingarê. Em neçar bûn tenê nuha wisa bêlin. Lê di nava vê muzexanê de Her tiştê li bîra me hatî nava vê muzexanê taybet jî yê kulturê êzdiyatiyê tê de heye. Bigire cilûberga, bigire kerestê çandinê, bigire gelek cilûbergê di folklorî, karûberê di komelatiyê di ku berê jiyana xwe pê dimeşandin hema di nava vê ku ew de heye. Û ev muzexane teb'an me bi şêweyekî akademî çêkiriye. Her tiştekî navê wî li ser nivêsaye. Bigire cilûbergê manteqa Şingalê. Heta me manteqa manteqa me mihawile kiriye da ku bitir Fehmê xwe yê akademî bigehînitin. Mesela ew tiştê manteqa şêxan me mihawle kiriye cihê wî taybet kin. Ew ma folklorê şingar me mihawle bike cihê wî taybet kin. Çunkî te hingî folklorê manteqekê hebet yê welatê xwe pitir zengîn kirina muzexanê ye. Hemî alatê me yê folklorî, yê çandinê, yê av vexwarinê, yê xudankirina giyanewera û ajelî di nava vê muzexanê de hene. Lê hêvîdar im em li dahatî pitir bikarin evê muzexanê zengîn bikin bi hundê Rojnamevan û derhêner û dokûmentarê me dikarin îstîfadê. Li vê muzexanê werbigirin. Plana me salane ew bû kêmayî em mihrecanekê yan jî festivalekê ser astê Êzidiya mihrecaneke mezin me li dar dixist salane. Bes ev rewşa perîşana îro Êzidî ketiyê bingehê Laliş neçar bû bi endamê xwe ve, bi bingehê xwe ve, bi nivîsîngehê xwe ve, bi kadirê xwe ve desta şor neke. Mela planî her li destpêka perîşaniya xelkê xwe Em li gel perîşaniya xelkê xwe jiyan, me grûp çêkirin, me li milê dam û dezgehên yên îdarê, yên civaka medenî, em li gel perîşanî û êş û janê xelkê xwe jiyan. Her ji roja destpêka karesatê û eva du sal derbas bûn, em wekû bingehê Laliş li ser astê kampa, li ser astê komelgeha, li ser astê awareyên cuda cudayên li Kurdistanê dijîn. Em dikarin bêjin 13 kongre Têra hindê dikin em bêjin dergehekî dîmokrasî re bingehê Laliş derbas bûye qada rewşenbîriya kurdî, pirtok û çapemeniyê xwe. Belkî duhî me heşt govar hebûn berî berî vê karesatê. Me sê rojname hebûn, me çendîn bernamê radyo û televîzyona hebûn. Lê mixabin ji ber evê berhingariya Ber bi Kurdistanê ve hatî. Kurdistan îro berhingarî du şera bûye, şerekî tîrorî, şerekî aborî bûye. Egerê hindê îro ew govarê di me hilawîstî mane, tenê govara serekiya zimanhalê Laliş maye. Dengê Laliş wekû rojnama ew jî zimanhalê bingehê Laliş maye. Bes ma pirtokê di me berdewam têne çapkirin û pirtoka here mezin li ser karesata Şingal bingehê Laliş. Kariya pirtokeke şamil ya berfire ji hemî kinarê jiyanê veka çi bi serê vî xelkê hatiye kariya çap bike û îro li ber destê xwendevana û xelkê me ye. Ne bi tenê vî bingehî erkê komkir û dokumentkirina kelpor û keltor û hebûna êzdiyan û resenatiya wan avêtiye ser milê xwe, belkû bûye bingehekî dokumentkirina karesata Şingal û tawanên DAIŞ li dijî gelê Êzidî.